Di şeş heyvên borî de ji manga yek ta ku ev rûkeya rîdanê hatîne tomarkirin ji layê Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê 691 rîdanê sotinê hatîne tomarkirin. Giyan ji dest dan bi sotinê 13 hawelatiya giyanê xwe ji dest daye bi sotinê. Birîndar bûn bi sotinê 25 hawelatî birîndar bîne bi sotinê ku hevdê ji wan karmendê me bîne polîsên Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê bîne. 13 hawelatî xendiqîne di nav av û bendavan de ku giyanê xwe ji dest daye. Her wisa ku tîmên niqûvana belava bûne li we cîhetên avlê û geşt û guzer serdana avê dikin û me li vanê tavê de dikin. Di ev sala de şiyayne 27 hawelatiya qurtal bikin ji xendiqînê. Ku tîmên me jî 40 timê me pêkînane hewa dirînê derketîne çûne ber dexl û danê hawelatiyan û yê cotyaran heta vî demî jî berdewam in li ser karê xwe. Salane ku rîdanê têne tomarkirin bara pitir ya rîdanên daristanê û rîdanê pîş û pelexê têne tomarkirin. Bêguman ev sala jî bara pitir ya rîdana ê pîş û pelex û rîdanê daristanê bîne. Belê barawird ger sala par rîdanê sotinê kêmtir bîne ji sala par. Her wisa rîdanên xendeqînê jî kêmtir bîne ji sala par ku sala par 22 hewlatê xendeqî bûn. Belê ev sala de 13 hewlatê xendeqî ne. Ev jî ber qedexeya hatin û çûnê hewlatî gelek nederketîne. Ev jî dibîte eger hindê ku rîdanê sotinê yê di xendeqînê kêm bibin. Her wisa dexl û danê hewlatiya nêzîkî 800 donemên dexl û danî hatîne sotin, gel du deresa hatîne sotin.